Komisyona Aştî û Civaka Demokratîk Felemez ûlû Banka Rêber Abdullah Öcalan aj bo aştî û civaka demokratîk di dîroka têkoşîna gelê Kurd de xwediciyekî giring e. Ev banka ku di çarçoveya paradigmaya neteweya demokratîk, ekolojik û azadiya jinê de hatiye formûlekirin, ne tenê ji bo çareseriya meseleya Kurdan, lê belê ji bo avakirina civakeke demokratîk û adil li seranserê Rojhilata Navîn modelekê pêşkêş dike. Rêber Abo bi vê banka xwe li şûna şer, cudaxwazî û tundiyê, diyalog, lêvhatin û hevkariya di navbera gelan de weke bingeha çareseriyê destnîşan dike. Di vê çarçoveyê de avakirina komîsyonekê di Meclisa Tirkiyeyê de yek ji gavên serekeyek û ji bo pêkanîna vê bankê hatibû pêşniyazkirin. Komîsyona ku tê plankirin li Meclisa Tirkiyeyê were avakirin, divê di serî de li ser prensîbên Banka Rêber Aboya Aştî û Civaka Demokratîk bimeşe. Ev prensîp di nav xwe de wekevî, edalet, pirrengiya çandî, nenavendîbûn û beşdariya demokratîk digire. Rêber Abo di banka xwe de teqez dike ku meseleya Kurdan tenê birêya diyalogeke demokratîk ku hemû pêkateyên civakê di nav xwe de dihewîne dikare bê çareserkirin. Komîsyon divê hemû nasname, çand û baweriyên li Tirkiye temsîl bike. Ne tenê Kurd, lê belê hemû kêmneteweyên wekî Elewî, Ermenî, Suryanî û yên din jî di nav xwe de bihewîne. Her wiha xebatên komîsyonê divê li ser bingeha diyalogeke vekirî û zelal ku hemû alîtê de cih bigirin, bêne meşandin. Ev xebat li gorî paradigmaya Rêber Abo, sîstema nenavendî ku hêza biryargirtinê di nav gel de belav dike, divê bibe bingeha rêveberiyê. Her wiha yek ji sûtûnên serekeyên Banka Rêber Abdullah Öcalan azadiya jinê ye. Komîsyon divê di xebatên xwe de wekeviya zayendî û beşdariya jinan baweyeke çalak esas bigire. Komîsyon weke amûreke sereke ya pêkanîna Banka Aştî û Civaka Demokratîk divê xwedî erk û berpirsyariyên zelal be. Komîsyon divê baweyeke objektif û bêalî sedemên dîrokî, civakî û siyasî yên meseleya Kurdan lêkolîn bike û raporên berfireh amade bike. Bi komîsyonê re divê platformeke diyalogê ji bo aliyên siyasî, civakî û çandî yên li Tirkiyeyê bê afirandin ku tê de hemû dîtin bên nîqaşkirin. Her wiha pêwîst e komîsyon li gorî prensîbên aştî û civaka demokratîk çareseriyên qanûnî û siyasî pêşniyaz bike, ên weke reformên destûrî, nenavendîbûn û parastina mafên kêmneteweyan. Li gel van divê komîsyon ji bo rawestandina şer û tundiyê gavên pratik bavêje, ên weke agahdarkirina raya giştî û piştgirî dayîna projeyên aştiyê. Bi van gavan re lazim e komîsyon biryarên hatine girtin bişopîne û raporên pêşketine bi raya giştî re parve bike. Ev jî bi xwe zelal bûn û bêalîbûna komîsyonê wê derxeholê. Komîsyon divê baweyeke berfireh û vekirî hevdîtinan pêk bîne, da ku Banka Rêber Aboya Aştî û Civaka Demokratîk di pratikê de cihê xwe bibîne. Ev hevdîtin divê bi hemû partiyên siyasî yên li Meclisa Tirkiye di nav de yên opozisyonê û yên desthilatdar divê di diyalogê de cih bigirin. Pêwîst e ku komîsyon ji bo beşdariya rêxistinên civaka sivîl, sendîka, komeleyên jinan û ciwanan jî beşdarî pêvajoyê bibin, bi wan re hevdîtinan bikin, da ku nêrînên gelerî bên temsîl kirin. Ji ber ku Banka Rêber Abo teqezî li ser pirrengiya civakî dike, divê nêrînên nûnerên Kurd, Elewî, Suryanî, Ermenî û kêmneteweyên din jî hebin. Ger pêwîst bê dîtin jî di hevdîtinan de cih bigirin. Bêguman ev komîsyon ne tenê bi sazî û rêxistinên li Tirkiyeyê tenê, her wiha bi rêxistinên nav neteweyî, weke neteweyên yekbûyî û yekîtiya Ewropayê têkiliyan dayîne, da ku piştgirî û çavdêriya nav neteweyî were peyda kirin. Bêguman ji bo silametiya xebata komîsyonê û serketina pêvajoyê, yek ji erka sereke ya komîsyonê jî çûna cem Rêber Aboye. Ji ber ku Rêber Abo müzakerekirdoxê esasî ye, dîtin û nêrînên wî ji bo komîsyonê wê xwedî giringiyeke mezin bin. Awayê hevdîtinan divê baweyeke zelal, vekirî û bi beşdariya hemû aliyan bê meşandin. Civînên giştî, semîner, atölye û platformên dijîtal dikarin ji bo vê armancê bên bikaranîn. Em ji bîr nekin ku di cîhanê de mînakên komîsyonên bi vê rengî hene ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî, etnîkî yan civakî hatine avakirin. Li Başûrê Afrikayê Komîsyona Rastî û Lihevhatinê hatibû avakirin. Piştî dawî hatina rejîma apartheidê,
ev komisyon di sala 1995 de hate avakirin da ku sucên dîrokî bên lêkolîn kirin û li hevatina di navbera nijadan de bê pêşxistin. Ev komisyon bi rêya diyalog û lêborîna giştî bûye modelek ji bo aştiyê. Li Kolombiyayê jî Komisyona Aştî û Lêvhatinê di çarçoveya peymana aştî ya di navbera hikûmeta Kolombiyayê û gerîlayên farcê de hate avakirin da ku mafên qurbaniyan bên parastin û diyaloga civakî bê xurtkirin. Bêguman mirov dikare mînakên avakirina komisyonan pirtir jî bide, lê di esasê xwe de ev hemû komisyon ji bo pêşî li aştiya civakî û li hevkirinê vekin hatine avakirin. Ya girîng ew e ku Komisyona Aştî û Civaka Demokratîk jî li Tirkiye û Kurdistanê bi tecrübeyên van komisyonan dikare bingeha aştiyeke bi rûmet ava bike. Di encamê de em dikarin bêjin ku Banka Rêber Abdullah Öcalan a Aştî û Civaka Demokratîk ne tenê ji bo çareserkirina meseleya Kurdan, lê belê ji bo avakirina civakeke wekev û adil li Tirkiye û Rojhilata Navîn rêyeke nû vedike. Avakirina Komisyona Meclîsa Tirkiyeyê gaveke girîng e ji bo pêkanîna vê bangê. Ev komisyon divê li ser bingeha wekevî, diyalog û nenavendîbûnê xebatê bimeşîne, bi hemû aliyan re hevdîtinan dike û çareseriyên demokratîk pêşniyaz bike. Mînakên cîhanî nîşan didin ku rêyeke bi vê rengî mimkün e bi şertê ku îradeyeke siyasî ya xurt û beşdariyeke berfireh hebe. Ji bo vê yekê divê komisyon ne tenê weke emûreke teknîkî, lê belê weke platformeke ku vîzyona Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk bi cih tîne kar bike. Bi vî awayî ev komisyon dikare bibe gaveke dîrokî ji bo avakirina Tirkiyeke demokratîk û aştiyane.